دار و mêwên wê. Metta 12 Yan darekî qenc biçikînin bû wî awayî dê mêwê wê jî qenc bê. An jî dareke xerab biçikînin bû wî awayî dê mêwê wê jî xerab bê. Ji ber ku dar ji mêwê xwe tê naskirin yan îjada margiskiran. Ma hûn çawa dikarin dema hûn xerab bin gotinên qenc bibêjin, ji ber ku dev ji tişibûna dilê ve dibêje. Mirovê baş qenciyê ji xizina dilê xwe yê qenc dertîne û mirovên xerab jî ji xizina dilê xwe yê xerab xerabiyê dertîne. û ez ji we re dibêjim roja daraziyê mirov dê bona her gotineke bala û diaxivin deyndar bibin, ji ber ku tu yê bi gotina xwe bêsûc bibê û bi gotinên xwe sûcdar hête derxistin. Metta 12 Pirtûka pîroz Încîl. Silav û rêz xweş û birayên hêja.